Dîroka Komara Tirkiyeyê de cara yekem dadgehekî biryar da ku di komkujiya 1937 38 a Dêrsimê de cangoriyên ku jiyana xwe ji dest dane û kesên ku hatine mişextkirin wekî kesên bê guneh û pak destnîşan kir. Dadgeha Hiqûqa Bingehîn a Dêrsimê li ser doza ku Hüseyin Akgün li dijî Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Netewperest MHP Devlet Bahçelî vekiribû biryara dawîn da. Dadgehê Bahçelî bi 4.99 qurişî ango du sentî ceza kir û sezaya şermazarkirinê da wî. Dadgehê bi biryara xwe di dîroka Komara Tirkiyê de di warê hiqûqiyê de cara yekem derheqê komkujiya Dêrsimê de li xwe mikur hat û cangoriyên ku hatine kuştin û hatibûn nefîkirin wekî kesên bê guneh û pak destnîşan kir. Par asmê Kasimê de Serwezîrê Ahmet Davutoğlu ke şî Tekkeyê Hacı Bektaşi Veli uza de qesey kerd. Qeseykerdina xo de nîya va, Dersim na asm na asmê de na serî de modern Kerbela o. Na qesey serwezîr ra tepîya serverê MHP Devlet Bahçelî Dersim de Tertelê çin o, qirkerdinê çin o. Uza de îsyan esto, serhîdan esto. Uza de ki kam ki merd, kam ki mêfî kerd, kam ki surgûne şî, kam ki vêşe o kerdî vînd. Înû ra va ki înû canî yo, terorîst o. Serokwezîrê Tirkîya Ahmet Davutoğlu jî komkujiya Dêrsimê ya 1937 1938 di mijdara 2014 de şibandibû Kerbelaya Serdemî. Li ser vê yekê Serokê Giştî yê MHP'ê Devlet Bahçelî rexneyên tund li Davutoğlu girtibû û cangoriyên komkujiyê wekî terorîst, dirinde û stemkar bi nav kiribû. Tunceli'de baş gösteren hadiseler. Li ser vê daxuyaniyê yek ji xizmê cangoriyê Dêrsimê Hüseyin Akgünê ku sê jê kitin 12 xizmê wî li Newala Awlosan a gundê Yêreskê yê ser bi qezeya Qisteyê hatine kuştin, bi hinceta ku Bahçelî piçûkatî bi xizmên wî kiriye, Li dijî Bahçelî doza manewî û doza 4.99 qurişî vekir. Di ser de hîrê ser de domon şekî benî, canî benî, sabiq benî. Ê sima nîzonenê tabi 38 de zof milet qir kerd, çê ma ra kî zof milet qir kerd. Destê tenê ma qir kerd. Pêro çoluk çocuk qerar de yalnız keno. Na qerar de yalnız keno. Pêro domon bî. Pêro domon bî. Nika Devlet Bahçeli vake ke vake nine hak kerda. Ya ça hak kerda? Vake ni sapıkı vake nine devlet ni devleti yıkmış kere vake ni Hurna Abdullah Öcalan de bi o zaman Abdullah Can Çilmika verince yi bi. Tê payîn ku ev doza ku biryara dawîn li ser hatiye dayîn dê ji dozên nû re jî bibe emsal. Mahkeme qerar xwe de niya va ma Devlet Bahçeli sermezar kemî. Sermezar kemî. Nayre tepîya endî kes Dersim ra kam kî vêşî o terteleyî vêşîya o terteleyî Dersim de kerd kerdî vînd. Kam kî mêfî bî surgin bî şî gar înû ra hatirey înû ra heqaret mekerû, milki mekerû. Kam kî milki keno nayre tepîya endî na emsal mahkeme vernîya xo da vîneno. Ji bo rûbirûbûna komkujiya Dêrsimê û qerebûkirina êş û ziyanên Dêrsimiyan gaveke girîng hat avêtin. Hêviya xelkê ew e ku komkujî ji hemû aliyan ve were zelalkirin. Serkan Înce, Rûdaw, Dêrsim.